Topxaneya Îsraîl hindek bargehên mîlîsên Hizbullaha Libnanî li parêzgeha Qunetra ya Sûrî topbaran kir ku li gorî ajansên fermî ziyan bi tenê madî bûn û tu ziyanên canî neketin. Hindek jêderên xwecihî ragihandin ku artêşa Îsraîlê bi tanker û topan navendên çekdarên Hizbullah li bajarokên Cibas el-Xeşeb û bajarê Qinêtra û bajarokê El-Me'leqa li gundewarê Qunêtra topbaran kirin. Heman jêderên navborî eşkere kirin ku beriya demekê Îran ew deverên ku hatin topbaran kirin bi hêz kiribû bi riya çekdarên rejîma Sûriyê û mîlîsên Hizbullaha Lubnanî. Lê jêderên navborî behsa ziyanên canî di encama topbaranê de nekir. Rejîma Sûriyê ji aliyê xwe ve bi riya ajansa xwe ya fermî Sana ragihand ku Îsraîl xestexaneya Qunetra ya wêrankirî topbaran kir. Her wiha hindek top bi ser Cibasal Xeşeb de avêtin ku bi gotina wan ziyan bi tenê madî bûn. Ajansa navborî her wiha tekez kir ku Îsraîl devera Til Der'iye ya bi ser Qunetra ve topbaran kir ku di encam de gelek ziyanên madî ketin di encama topbarana Îsraîlî de. Ev e demeke Îsraîl berdewam e di topbarana esmanî û bejayî li ser navendên Îranî û yên Hizbullaha Lubnanî li Sûriyê ku di encam de bi dehan çekdarên navborî hatine kuştin û gelek ziyanên madî û canî gihiştin wan. Herwiha ev êrîş tên piştî gotinên berpirsên Îranî ku ew ê Îsraîlê ji hebûnê ji nav bibin eger berdewam bin li ser êrîşên xwe li ser navendên wan li Sûriyê. Lê Îsraîl her berdewam e di êrîşên xwe de tevî gefên berdewam yên berpirsên Îranî.